Birêz Mehdî Ezîzî, Rêveberê Navenda Lêkolîn û Ragihandina Nîgahê Nû li Tehran gel me ye. Sob bi xêr axayê Ezîzî. Helbete di serûbendê vê rewşa ku heye pêşhat hene. Yanî daxuyaniyên Tehran û Washington gelek dijî hevdû ne. Taybetî li ser uranyumê, tenkava Hormiz, ragirtina şer. Tu çawa rewşê dibînî gelo? Bi navê Xwedê mezin û dilovan silav ji bo we. Di rastiyê de em berî du rojan Avtenga Hurmuz hate vekirin ji bo ku keştiyên sivîl derbas bibin li vê avtengê de û ev yek jî peyamek bû ji bo Amerîka ku Îran amade ye ku dest bi danûstandinan bike yan bikeve nava danûstandinê wek hûn dizanin li peyamek ew bû ku agirbesta li Lubnanê jî hate ragihandin. Lê di dema Amerîka ev yek bi rastî vekirina Avtega Hormuz ji aliyê Îranê ve bi kar anî ji bo xwe û dorpêç kir Avteng dorpêç kir ji ber wê yekê jî Îran Avtenga Hormuz careke din girt Îran amade ye Amade ye gelek tiştan bike. Yek jê kêmkirina kêmkirina meyandina uranyum kare bike Îran. Lê Îran qebûl nake ku uranyum heye ya meyandî derkeve ji derveyî Îranê. Bi tu awayî vê yekê qebûl nake ji ber ku ev ya beşek ji serweriya Îranê ye û ev yek jî nakokî li ser vê yekê heye. Meyandina uranyum Ya ya din jî pêşxistina karînên mûşekî yên balistî. Ev yek jî niha di niha di danûstandina de cihê nakokiyê di navbera Amerîka û Îranê de ye. Ez ne di wê baweriyê de me ku rewş bêhtir aloz bibe. Guh nedin gelekî ragihandinê ji ber ku ragihandin gelek tişta mezin dike. Belê lê birêz Mehdî yanî xala cewherî ya nakokiyan mijara uranyuma pîtandî ye, mijara atomî ye, geroya Hurmuz e. Ev babet û pirse ne ku heta niha li gor tête ragihandin her du alî ser ne rêkeftine. Yanî ev xwe aşkere dikin kewata madem di ser van ne rêkeftin gelo parav çawa ye? Ez di wê baweriyê de me ku nermahî heye ji aliyê Îranê ve. Îran dixwaze ku danûstandin bi ser bikeve. Wek çawa ku Avtenga Hurmuz vekir piştî agirbesta Lubnanî, Îran nermahî derbarî programa xwe ya atomî jî nîşan daye. Lê ya ez karim bêjim Îranê qebûl kiriye ku meyandina uranyum kêm bike. Ev heye hemû ji nermahî ji aliyê Îranê ve. Lê karîn û şiyanên Îranê yên serbazî heta niha jî bihêz in û evana hemû jî kert in di destê nava Îranê de ne. Her wiha kerteke din jî heye ew e ku li nava Emerîka bi xwe jî Li dijî vî şerî ne, li dijî şerê dijî Îranê ne. Ev yek jî ez karim bêjim komarî niha ziyaneke mezin li nava Amerîka dîtine. Gelek nakokî di nava Amerîka de hene derbarî şerê dijî Îranê, dijî Îranê. Niha ev nakokî ez wê bawerê dim ev nakokî wê hinekî bimînim lê Ne di wê baweriyê de me ku şer careke din dest bike, ez dibêjim wê danûstendin çend gerên din jî berdewam bike heta her du alî bigihêne rêkeftinekê. Wek hûn dizanin niha Amerîka bi hewceyî danûstendinan e ji ber ku derbasî şerekî bûye, şerekî gelekî zehmet e ji bo Amerîka. Gelek astengî li pêşiya Amerîka hene. Dibêje çarçoveyek hatiye destnîşankirin. Ji bo gotûbêjan lê dibêje me barî bi Emerîka nîne û em ditirsîn carekê din Emerîka ji nişkekê ve hêrişî me bike. Bi rastî em baweriya Îranê, baweriya me bi Emerîka nîne. Wek hûn dizanin em derbasî nava danûstandinan bûn. Emerîka yekser êrişî Îranê kir. Ev ya bi rastî em bêjin tiştekî ne baş bû. Ev ya davek bû, xefkek bû ku hatibû danîn ji bo me. Amerîka ev yek kir. Çima çima baweriya me bi Amerîka nîne? Em niha em tevlî danûstandinê dibin çima? Ji ber ku em dixwazin peyamekê bigihînin raya giştî ya cîhanê ku Îran li gel aştiyê ye, li gel aramiyê ye, li gel seqamgiriyê ye. Ji ber vê yekê em tevlî danûstandinan dibin. Baweriya me bi Amerîka nîne. Em wek hûn dizanin Amerîka dixwaze dixwaze ku Îran çekê wê etomî nebe ji karê etomî her bernameyê wê etomî jî nebe. Serokê Amerîka Donald Trump jî hûn dizanin li dijî Îranê gelekî hişk e. Gelekî astengiyan çêdike. Evana hemû jî nakokiyên di navbera Îranê û û Amerîka din ev nahêle ku danûstandin pêş bikevin bi rastî. Belê, kewata çarenivîsê Îranê taybetî niha sîstemê niha îdarekirina Îranê di çarçivê siyaseta Trump de ku çend sal mane li Kuşka Spî. Tu çarenivîsê wê ça dibînî gelo wê çi bi serî bêt? Destpêkê de ev e pirseke giring e. Divê em li van bûyerên bûyerên stratejî temaşe bikin. Destpêkê ew e ku ku Amerîka pişta xwe bi xwepêşandanên Îranê ve girê dide, ev ya bi ser nakeve bi rastî. Amerîka nikare yan jî Kuştina serkirdeyên pilebilindên Îranê ev e ya jî tu serkeftinê Amerîka di vê yekê de bi dest nexist ji ber ku hûn dizanin serkirdeyên me gelek hene. Wek hûn dizanin li Îsraîlê jî nakokî di navbera Mossad û Îsraîlê de heye. Her wiha hikûmeta Amerîka Amerîka dixwaze ku sîstema yan jî rejîma Îranê wek ku ew dibêje bixîne, hilweşîne lê ev yek jî Bi ser neket Amerîka. Ji bilî wê yekê jî nakokiyên gelekî mezin di nava Amerîka bi xwe jî hebûn derbarî vî şerê ku niha li Rojhilata Navîn diqewime. Ez di wê baweriyê de me ku wan dixwest wan wan di wê bawerî de bûn ku sê roja de Îran wê hemû hilweşê wê bikeve. Ev yek jî çênebû bi rastî. Amerîka bi vê yekê bi ser neket û bi ser nakeve jî. Em Amerîka û Îsraîl ez karim bêjim karê wê karê wê karin ji nişka ve ye. Yekser têne êrîş dike êrîş dike. Lê em wekû Îranî em ê bergiriyê li xwe bikin û em bergiriyê li xwe dikin. Belê birêz Mehdî, helbete li herî dawiyê Trump gelek pesna Îsraîlê dike bi hevalbendeke xwe yê stratejîk û mezin bi nav dike. Kewata em behsê rola Îsraîlê bikeyn. Gelo wê Îsraîl di çarçovê van gotûbêjan de qayîl be ku derencameke erênî hebe yan jî bi jivanê cardin hêrişê bike? Tekez Amerîka û Îsraîlê rolan di navbera xwe de dabeş dikin. Yek dibêje agirbest, Îsraîl jî çi dike? Îsraîl jî binpêkirina dike, binpêkirina vê agirbestê dide. Ez di wê bawer dim ku Binyamîn Netanyahu Serokwezîrê Îsraîlê Amerîka û Mossad neçar kir bi dosya Epstein wek hûn dizanin Netanyahu Netanyahu dixwaze ku wek piştî şerê Xezzayê dixwaze serkeftin dest nexist dixwaze şerekî din bike heta ku di nava cemawerên xwe de navê xwe careke din vegerîne raya giştî ya Îsraîlê. Ev xaleke gelekî giring e. Îsraîl berdewam li pişt perdeyan dixwaze ku agirbest agirbest nebe. Dema ku Amerîka agirbestê radigihîne yekser Îsraîl agirbestê agirbestê binpê dike. Niha li başûrê Libnanê jî tevî agirbesta ku Ji aliyê Trump ve hatibû ragihandin heta niha jî Îsraîl berdewam binpêkirina dike. Belê, Axayê Mehdî Ezîzî, Rêveberê Navenda Lêkolîn û Ragihandina Nîgahê Nû li Tehran gel me bû. Xeylî memnûn.